Payız dünya henike geçtiyar van rojan beri xwedidin midyatar rengin. Tabi havini piçeki zahmet hakikaten midyat merdin germawe derece çünkü zafe. Suku bazar navçe jesibe hayani ve şevi bir turistan tijine. Kameraya menha likuçe o kolanin tarihiye keremkin embevrale bilir. Havin qediya dünya henik bu. Geçtiyaran bere xweda midyata rengin. Kuçe û kolan niha bi mêvanan tijîne. Turist diçin qesr û qonaxên dîrokî. Destmalên herêma torê girê ditin. Berhemên têlkariyê distînin. Bi motifên herêmê deqan didin çêkirin. Li ber avahiyên tarîxî wêneyan digirin. Li meydanan bi kemançeyê govendê digerînin. Mêvanan midyat şên û geşkir. İstanbul'am hayatına. Em merak dikin. Geleki hoşika, insan örneke geleki qancın. Peşikam inşallah o greda sonra müzik kritin. Jboy xoy xwana ki rejim hediye kritin gelekje. Çünkü zah hoşkin zive nake meşhurun ne vakadere dine rahi dine yani işleme nake terkariye nake zah hoşk işlemiş kirna. Büçük û mazin hûr û gir gelek kes berê xwe didin vî bajarê UNESCO'yê. فيسا والله ام هاتنا مراقلي ونورن ام يشكر شو درجهم هاتن مديت زحف خوشا ملطيوي زحف مسافر برورا مردين انسان يعني قانجن وام قالك يتخوازن قوم اللي ورن مكا كما امكاني ام دورن اسطنبول هنا ام هم هاتن مديات قالكي خوشا قالكي خوشا از و جامع بابي ما حمو هاتن Çavlerine heya dünya cemediye li midyatê sıxletiya turistan devam bike.